Dibistana Bilingê Taekwondo sala 2009 hat damezrandin piştî vegerekê ji Koriya Başûr kampekê dirêj ji welatê ê Koriya gelek welat jî li wê de beşdar bûn. Wek tecrûbakê, wek ezmûnekê li wê derê min xwest ez karibim yanî hinek ji miletê me jî, ji gelê me jî wek çilo Kûrî û ji wan deverê din pêş dikevin di vê lîstikê, di vê hunerê de em karibin yanî hineka ji devera xwe jî, ji miletê xwe jî karibin bidin pêşkêşkirin ser asta navnetewî. Di 2009 de ev xewna han me dest pê kir. Ji xwe heta 2011 piştî şoreşê derfetê me bêtir bûn ji ber ku ew kontrola rejîmê li ser deverê me nema û em karîbûn xwe pêş xin ser asta navnetewî bi rengekî berfirehtir. Ez Alav im, lîstikvanek ji dibistana Pilingên Taekwondo. Me beşdarî vê dibistanê kir di 2009 de gava ez pênc salî bûm heya ana ez berdewan im. Me gelek beşdar kir li Welatê Duwelî jê li Qatar Open û Fujairah Open li Îmarat û min li Urdunê jî beşdar kir. Sala 2025 li Urdunê me mîdalya zêrîn min dest xwe anî û em bi hêvî ne di pêşerojê de em ê gelek astê bilind bîn. Jixwe beşê taekwondo ne tenê mêr in, Jin jî cê xwe baş tê digirtiye. Ser asta navnetewî jî ji deverê me em karîbûn bawernameyê master jî werbigirin di beşê jinê de. Yanî ser asta Sûriyê asta herî bilind di Sûriyê de di hunera taekwondo de ya jina jinê devera me ne û jinê dibistana bilingê taekwondo ne. Navê min Barîn Weys e. Ez ji dibistana Bilingên Taekwondo me. Temenê min 12 salî ye. Berê sibahekê em çûn Butûla Cumhuriyê li Şamê û min bi dest xwe bronz anî. Ev salek min ez taekwondo deribim û ez berê hîzama spî bûm bi hevala xwe hatim taekwondo û ez gelekî pir ji taekwondo hez kirim û hezkirina min xwe da ez bûm hîzama zer bêtir bû hezkirina min. Ev bû çar salê me ez tê taekwondo û ez gelekî hez taekwondo dikim û dixwazim hem butûlak alemî û mîdalyak dehevî bînim. Jixwe taekwondo hunerek kûrî ye. Sê beşê xwe hene. Emrê temenê wê bêhtirî 2000 sal e jixwe. Beşê taekwondo beşê şerî ye yek jê û yek jî beşê pûmsê yanî grûpek herekê dijî kesekî nenas ew li ser esasekî. Pointa werdigirin û ser esasê wê jî tê xuyanîkirin bê çi ast tê pêşkêşkirin û beşê siyemîn jî beşê hanmadangi yanî beşê isti'rad li ser asta dinyayê jî belav bûye bi muzîkê re ew tê pêşkêşkirin. Hîn me ew beş li deverê xwe û li dibistana Pilingê Taekwondo hîn çalak nekiriye ji xwe. Dûre start.